سلاو روزباز شوانو ایرودی سات خوازم باسا انجام شر اسرائیل و ایران بکم به تایبەتی انجام لسر اروپای ناولات اروپای کتنه نوا پانیکه نوا ترسه اوجی سبب اوه کریزا ابوری دکاره رو بده تمام اروپای به تایبەتی مسئله çavkaniyên enerjiyê de yani petrol, mazot dikarin biha bibin ev jî bandor li temamê piyasaya Ewropayê dike xwarin, zat hûn çi bifikirin wê biha bibe ji ber ku bingeha her tiştî benzîn e, mazot e ew jî dikare rêlber krîzekî aborî ve bike ji ber vê ji niha ve welatên Ewropayê bi taybetî Almanya, İngiltere, Fransa niha hewl didin به ایران re dîsa civînên müzakereyê bitin dest pê kirin kava bernameya atomî çawa marû dikare hal bike çawa dikare ji nav derkeve hûn zanin hinceta herî mezin a vî şerî bernameya atomî ya Îranê ye ji Îranê dixwazin ku van yani atomê di çekan de bikar neynin yani tenê ji bo mexsedên din ê aborî ê sivîl hûn dikarin bikar bînin li İran ve yekî qebûl dike ama sebebê şer hêjî nayê ji ber vê nûçeyên ku min amade kirine ez ê ji we re pêşkeş bikim Mazlûm Ebdî daxuyaniyekî daye özgür polîtikaya rojnameya bi zimanê Tirkî li Ewropa tê weşandin dara ez dikarim te tevlî bikim erê dara ez hinek nûçe pêşkeş bikim pir bi kêfxweşî em dikarin ser nîqaş bikin dara tu li bendê be ez davet dikim ji kez binêrim tamam ez eştere bişînim ez ê linkê eştere bişînim tu zû daye zaten pêdiviya me jî bi şîrovete heye ka em binêrin tu di derheqê vî şerê de çi bibêjî mala te ava hevan na niha ez hinek ewisa nûçeyên ku mamede kirine pêşkeş bikim paşê ez cî bidim dara Artêşa İsraîlê ra gihand ku wan êrişên dawiyên esmanî ya şeva borî de gelek baregehên eskerî û navendên lêkolînên atomî yên li Tehrana paytexta Îranê şixwe rekirine. Armanc ez viya tengava xwe bi zê dikare Ewropa perîşan bike. Tamam. Ez viya dayînim ser ekranê. û di vê çarçovê de Artêşa İsraîlê di derbarê şeva heftan ya êrişê wan yên li Îranê de bi daxuyaniyekê ra gihand ku hêzên esmanî yên İsraîlê li Tehranê bi dehan baregeh bi dehan saziyên eskerî yên Îranê û navendên lêkolînên atomî bombebaran kirine Artêşa İsraîlê diyar kir ku zêdetirî ji 6 balafirên şer tevlî wan êrişan bûne 120 bombe û mûşek avêtine İsraîlê jî da zanîn ku hedefê wan çend navendên pîşesaziyê helberîna mûşekan e li Tehranê wekî din navendên pîşesaziyê yên Wezareta Parastinê ya Îranê jî hene ew jî di hedefa wan de ne Artêşa İsraîlê wekî din di derbarê êrişên şeva borî de çi agahî dane em hema ji we re pêşkeş bikin di nava hedefan de navendên pîşesazî yên eskerî yên hilberîna perçeyên mûşekan û saziyên çêkirina maddeyên hav hebûn ku ji bo çêkirina mûşekan têne bikaranîn Artêşa İsraîlê ra gihand ku di êrişên xwe de wan navendeke sereke ya lêkolîna bernameya atomî ya Îranê bombebaran kiriye wekî din çi dibêje navend ji bo lêkolîn û bi pêşxistina teknolojiya pêşketî û çekan ji bo îmkanên leşkerî yên rejima Îranê dixebitî ev navend sala 2011 ji aliyê avakarê bernameya çekên atomî ya Îranê Muhsîn Fexrîzade ve hatiye avakirin Artêşa İsraîlê balê dikişîne ser wê yekê ku ev navend hedef hatiye girtin wekî din perçeyên sereke ji bo bernameya çekê atomî ya Îranê hatiye bikaranîn yani merû fehm dike ku İsraîl êrişî xwe domendiye li belê İran nasekine İran jî bersivên pir tund de gelek dîmen hene dîmenên şer pevçûn şewat ku li navenda Tel Avîvê hatiye xistin û însan sivîl perîşan bûne ew dîmen jî hene naxwazim nîşane ve bidim ez daîma dixwazim ji dîmenê şer dûr kevim İranê bi çend mûşekên balîstîk êrişê bajarê Berşebayê ê li başûrê İsraîlê kir mûşekek li malekî ketiye li gorî vîdeoyên ku li ser torên civakî hatine belav kirin agir bi wê malê ketiye duxaneke zêde jî jê bilind dibe kanala danzdan ya İsraîlê ji zirarê berpirsên rêveberiya hawarçûnê ya İsraîlê ra gihand na dibêje erê li ser devê rêveberiya hawarçûnê ka em bijin çi dibêje
evaya agahiyên ku jî İsraîlê hatine wîsayê encama êrişên Îranê çawa radgihîne ji ber êrişa vê sibê ya Îranê 5 kes birîndar bûn verûniya 30 kesî jî li ber têkçûnê ye. Ev 30 kes di şokê dane. Şarê Îran û İsraîlê derbasî hefteya duyem dibe. Encam hêdî derdikevin. Niha serdestiya psikolojik ya şer de destê Îranê de ye. İran muşekên cuda behêztir dişîne İsraîlê. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu gefa têkbirina muşek û bernameyê atomî ya Îranê dixwe. Benyamin Netanyahu diyar kir ew dikarin şert û mercên ji xelkê Îranê re ava bikin lê serhildana erkê gelê yani serhildan raperîn erka gelê Îranê dibêje Benyamin Netanyahu. Li vê derê em dibînin ku Netanyahu hêviya xwe bi serhildana gelê Îranê vegirê daye. Yani tenê êrişa çekdarî terê nake ji bo hilweşandina rejîmê. Wisa xuya dike. Netanyahu balê dikişine ser wê yekê ku mümkün e İsraîl şert û mercan bafirîne da ku xelkê Îranê serî hilde. Erê ev jî numuneya wê yekê ye. Yani Netanyahu baweriya xwe hêviya xwe bi serhildana xelkê Îranê vegirê daye. Ev yek. Ez hematêm cem we dara tu dikarî werî hazir bî tu xwe hazir ke dara ez ji te re wê linkê dişînim nişand vê derê tamam. Ez çend nûçeyê din pêşkêş bikim paşê Mazlûm Abdî heye di dorê de paşê jî ez ê cî bidim şîroveyên dara. Berdevkê koşka seroketiya Rusyayê tiştekî pir balkêş got eger Alî Xameneî serokê olîgê Îranê were kuştin Rusya wê mudaxele bike. Ev jî gefekî pir ciddî ye li Amerîkayê. Berdevkê koşka seroketiya Rusyayê Kremlînê Dmitry Peskov ji kanala Sky Newsê re ragihand ku eger rêberê dînîgê Îranê Alî Xameneî were kuştin karvedan wê gelekî neyînî be yani müdaxeleya wan pir xirab bibe. Donald Trump ragihand ku di nava du hefteyan de ew ê biryara xwe bidin ka ew lê tevlî şer bibin yan na. Yani bawekî fîzîkî bi çekan bi mûşekan ew ê tevlî şer bibin yan na. Di nava du hefteyan de ez bawer dikim şer wê du hefte najo belkî Awropa bikeve devrê ji ber vê krîza aborî hinekî di zûtirîn demê de pêşî li vî şerê bigirin agirbestekî pêk were. Tabii ki lehvatin pir zehmet e ama qet nebe ew ê şer bidin seknandin ji bo demekî. Dijiminiya wan wê her bidome. Rewş dibêje Dmitry Peskov rewş ne tenê ji bo herêmê gelekî tevli heve ji bo cîhanê jî xeteriyekê mezin e metirsîdarî ye. Em bînin bîra we ku pêwendiyeke dirêj ya Rusya bi Îranê re heye bi taybetî piştî destpêkirina şerê bi Ukrayna re her du welatan Rusya Îranê hevpeymaniyeke stratejîk îmzekirin de. Peskov bi yani ji Washingtonê re rast dibêje guhertina rejîmê li Îranê di serê xwe de jî derbas nekin. Ev ji bo me xeta sor e dibêje. Wekî din Isaac Herzog serokkomarê İsraîlê jî tiştekî pir balkêş got dibêje armanca me ya nihayî ne hilweşandina rejîma Tehranê ye. Em tenê dixwazin bernameya nuklerî kêm bibe ji bo çekan neyê bikaranîn. Ev jî êdî hûn weke guherîna siyaseta İsraîlê dibînin yan na êdî maye ser we. Netanyahu cuda dibêje, Netanyahu dibêje em ê heta dawî biçin, em ê rejîmê biguherînin ama serokkomarê Îranê Isaac Herzog dibêje di armanca wan de guherîna rejîmê tune ye, tenê têkbirina bernameya nuklerî ya Îranê ye. Yani yek jî niha hevan notiştek ku min behs kir ew krîza ku Ewropa li bendê ye sebeb ev tenga ve Hurmuzê ye. Yani hûn dikarin bibêjin boğaza Hurmuzê yani Farsçe re dibêjin tengeha Hurmuzê. Ev jî eger İran biryar bigire ku vê tengehê ya Hurmuzê bigire ev rê li ber krîza aborî ya li Ewropayê vedike. Ji sedî bîstê temamê petrola cîhanê di wê boğazê re derbas dibe, di wê tengehê re derbas dibe. Eger ew jî di destê Îranê de ye, Îran bigire wê demê çi dibe? Hemî malên li Ewropayê buha dibin. Dibe yani ji Covidê jî xirabtir dibe.
جبر وی کی همولاتین اروپای جوالات خو دخوازن چه دبه بلا به جنها و پیشی شر بگرن ادی ام نکارن پشتی کووید کریزه که او قسم مزن اراگرن کریزا آبوری یا دما کووید دتی بیروه پر گران اروپای خست هر تش پر بهابو جبلی معاش باشه جی شر روسیا اوکراینیا دست بیکر کریزه که دویم یا آبوری اروپای خست اف نه başlı çel Avrupa'ya li eğer İran biryar bigre problem der bixe avi tengava xurmze bigre ve demed be kriza semin ya aburi ku tamam Avrupa'ya xebin bandora xa dara az hema tebigrim jor dara merhaba qirati selam havalı Bedran çavani Valla başın spasını çavanın. Başım. Gelek spas. Daxuyani mazlum abdi jiheye bi Türkiye min hemi war negerand qismeki tane war gerandi ezwiji buxunim paşi az bidim te vaqta me heye qat merx neke. Tamam. Hevdar tuji başı te hazır kiriye li ser encama şerri İsrail ve İran'ı ber bi kudret. Valla ezji raman u gotne xwade bejim veja bidile insan be bidile geleme be bidile dost me be biner tabi medini karın nizam. Ama dara tişteki heye em ne mecburun her tişteli gud dile gel bebejin. Em rasti bebejin. Milletime li guri ve rasti bikeve nava pozisyonu. Rasta. Eğer em bixwazin ez jî tu jî pir heval jî hema herkes jî em her tişt li guri dilê millet em dikarin bebêjin. Rasta. Ez dikarim 10 saata slogan bavêjim. Bijî Kurdistan dest pê bikim heta her derê ama rastî ne wisa ye. Rastiya me dibe em hinek ji hestên xwe dûr bikevin, mantiqî tev bigerin, li gorî rastiyê tev bigerin ya baş ji bo me çi em wî bifikirin ez dibêjim qey baştir e. Yani her bi hamasetê û bi slogana nameşe. Ez nabe bi slogana nabe eger em bi slogana mêzeke na mesela di nav Musulmana da bi slogana İsrail xelas bûye tiştek nemaye. Ama rastî em dibînin İsrail yani İsrail bi dilê xwe radibe li Tel Avivê diçe li Kuderê İranê ew xas coğrafyayê mezin lê bêxe yani em wê dibînin. Rast e. Em nikarin bêjin mûşekê İranê jî nê mûşekê İranê jî yani 100 mûşek 200 mûşekê têxê İsraîlê tevî dû dikevin erdî dikevin nav bajêra ew yê jî heye yani. Problema bi giştî ez dibêjim ê welatê Musulmanan milletê Musulman yek problemê wan heye destê xwe danayinin ser birînê tu zanî her tim bi slogana bi hawarê bi wayê ev yê jî problemekî mezin xistiye ser ew yani bi giştî hemû welatên Musulmanan baş xistine pir baş xistine. Te balkişan ser meseleyekî mühim Naha divan 3-4 heftên dawî de di medya civakî de di nava milletê Kurd de jî aynî hewa heye. Ew hewa cana rastî îfade nake û zirarê jî dide me em nava xwe de pir dubendiyê sêbendiyê çêdikin û perçebûnê çêdikin û em mecbûrin bibin yek li ser hin mijaran. Niha Mazlûm Abdî jî aynî tiştî dibêje ez dixwazim wî jî pêşkeş bikim û behsa yeketiya netîwî dike çima ji bo ku em di guherîna li rojata navîn de bikare bibe xwedî rol ji bo ku em siberoja xwe tayîn bikin pêdivî bi yeketiya Kurdan heye. Yek fikir dibe ji nava me Kurdan derkeve ku em bikaribin di vî guherîn û veguherîna rojata navîn de ciyê xwe diyar bikin. Hêzê ne destê me de ye. Guherîn veguherîn ne destê me de ye. Ama cihgirtin de destê me de ye. Çawa merû bi kîjan şeklî cih bike. Niha Mazlûm Abdî dibêje ev 14 salin li herema me modeleke rêveberiyê heye hatî afirandin me modeleke rêveberiyê li ser jiyana hevbeş jiyaneke yekîtî jiyaneke aştiyane ava kiriye 14 salin dimeşe bêguman ev model divê li tevahiya Sûriyê karibe were pêkanîn bigire nava xwe bandorê li ser hemî gelên Sûriyê bike ev tenê li ser bengeha tekoşîna siyasî anca dikare were bi dest xistin dibêje Mazlûm Abdî. Hevdîtina birêber apora wê berî her tiştî ji bo min çavkaniyekê rûmetê bextewariyê ya mezin e hûn zanin divan demên dawiyê de bawer dikim rêveberên dem partiyê pêşî beyan kirin ku Öcalan dixwaze Mazlûm Abdî Mesûd
بارزانی نچیروان بارزانی و بافل طالبانی ببینه بوارا بده بستینه لسر پروژه کردان یا لروجات ناوی و یا ریبرین دم پارتی پیشی بیان کرن هفدیتن چین بو چینه بو ام نزانن اما دبیجیم بلکی چی بو بجی برای تلکنفرانس بدیمنجی بلکی چی بو بجی ریبرین دم پارتی و سازوب زو رانابن د مسئله که اوقاسا مهم ده فکر خو بیان نکن حتی کو چینه به از دبیجیم حتی چینه به او فکر خو بیان نکن بلکی چی بیا ما انجام چویا ام نزانن اما تشتکی دیجی هه ده انجام رخنین مده me pir caran rexne kir çima dem partî li Tirkiye bi gelek derdoran re partiyên piçûk ê Tirk re hevdîtina çêdike çima bi partiyên din ên Bakurê Kurdistanê re hevdîtina çênake di encamê de em pê hesiyan ku çûne bi partî geriyane bi wan re hevdîtin çêkirine merov li Tirkiye çawa dikare bi hev re bijî li ser vê hevdîtin çêbiye daxuyaniya Mazlum Abdî hema bi çend hevokan bibêjim yani dibêje ji bo min kêfxweşî ez bikaribim bi Öcalan re hevdîtinê çê bikim û pêra bidim bistînim. Hevdîtina me wê di çareserkirina pirsgirêka Kurd ya li 4 perçên Kurdistanê de wê beşdariyekî mezin bixwe bîne wê bibe alîkar ji bo çareserkirinê. Ne tenê li Sûriye li Rojava li her perçên Kurdistanê dibe em ê bikaribim bidim bistînim. Mazlum Abdî netewî fikirê divê aliyê de derketina holiya derfetekê wisa wê min kêfxweş bike. Tekoşîna gelê Kurd dibêje Mazlum Abdî ji bo azadiyê qonaxeke dîrokî re derbas dibe. Rojhilata navîn bi guhertinên dîrokî ve anha yani mijûl dibe. Rojhilata navîn diguhere ve diguhere. Ev jî pêvajoyeke dîrokî ye, serdemeke dîrokî ye. Divê milletê Kurd divê pêvajoyê nû de û di siberoja rojhilata navîn de ciyê ku heq dikin karibin bigire. Ji bo vê yekê çi lazim e? Yeketiyeke netewiya xurt lazim e. Ew hewcê ye. Hemî partiyên Kurdistanî bikaribin werin cem hev nîqaş bikin, biryara xwe bidinê em çi bikin, çawa cih bigirin û her wiha kêfxweşiya xwe ya ji bo yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê jî tîne ziman. Berjewendiyên xwe dibêje daynin aliyekî, berjewendiyên şexsî, rêxistinî li menfaetên netewî bifikirin. Dara tu şîrova xwe bike tu dixwazî pêşî behsa şerê İsraîl û Îranê bikî? Zanî dixwazim belê yanî dixwazim serî behsa tiştekî pir mihîm bikim yanî min berê jî gotiye em nikarin yanî em bi rastî jî ew rêbera pomîna rêberê xwe dibînim yanî tevgerê em ket û zehmetiya wan yanî em nikarin ama di hemê de em bi rastî jî gera rexne bikin. Niham dixwazin tiştek bêjin. Serogapo di nav zindanê de tu zanî yani serogapo li gorî nav zindanê yani hende tişta dibêje. Mesela dema ez pêm zîndanî kirin ez herim berdem dadgehekê li gorî xwe yani dixwazim ez xwe biparêzim tu zanî bûlo gotnê xwe dibêjim. Ama dema ez li derve bim yani li gorî yani bi şêwazekî dinê ez xeber didim. Yani ez henekî dipirsim yani ji ber ku niha dewleta Tirk dixwaze bi vî awayî niha nîzîkatiyek heye bi rastî jî te ra bêjim. Mesela hem di alî Amerîkayê İsraîlê de wane de ji ber ku dixwazin ew dewletên Rojhilatê navîn biçûk bikin ev rastî ez nabêjim yani çend sala di nivîsînin yani şrovekarên Emerîkî, şrovekarên İsraîlî yani yek ku taqîbê medyaya İngilîza bike wê bibîne yani tu zanî. Dibêjin dixwazin ew dewletên mezin yên Rojhilatê navîn hene gere biçûk bên biçûk kirin. Yani dema Türk jî ev yazanin, dema tu zerno xwe dîsa ji Kurda ez vî ditirsim. Dîsa xwe ji Kurda bi navê biratiyê wan birane wana heta ku yani ew dikehin armanca xwe. Hêdî hêdî dixwazin Kurda ji alî Amerîka û İsraîlê bikişînin tu zanî wana dixwazin yani mecbûrin İsraîl yani Kurda ra lazim e Kurd niha pêwîstiya mezin a Kurda bi İsraîlê û bi Amerîka bi wana heye ji ber ku li gorî xwe li gor projeyên xwe li Rojhilatê navîn bige namanca xwe li vî ez dîtirsim. Evet kirim pirsek işte pirsim. Tüm bahsa projeyên Amerika û İsraîlê derheqê Kurdan da têkirin ama me bi çavê xwe tiştekî nedîtiye. Eger projeyê Amerika ya Kurdistanekî hebiye çima destûr neda li başûrê Kurdistanekê serbixwe çêbibe yan jî qet berde Kurdistanekî serbixwe referandum çêbû piştgirî nedanê.
زانی هەواز زانی تشتێکتەڕە بێژم ڕاستە ئەv یەژی ڕاستە ئەv یەژی گوتنەکە گەرم لەسەر بسەکنین لێ تشتێک هەیە دەوێ دەمێدا یعنی وێ چاخێ ئەمریکا هاتژی مەسعود بارزانی ڕاگۆت ینی بەڕسمیە ینی پەیام ئەوانەیە دەبێژە حتا ئاستێ سەر بەخۆی ئەم بۆڕانە ئەمە دوی دەمیدا وێ ڕفراندۆمێ چێنەکەن ژبەر پرۆژێوانە زەرەر دەدا ئەمریکاوانە توزانی ئەوێژی هەیە ینی تشتێکێدیژی هەیە هەواڵ دگەرە هەندە جارە بزانن ینی ڕاستیەک هەیە ئەگەر ڕاستە مە شەهیددان مەخەبات کرد مە هەر تشتایی ئەمە بڕاستیجی ینی گەران ببینین مەسەلەن ڕۆژاوای کوردستانی دەوێت دەقێدا ئەگەر ترسێ ئەمریکا و ترسێ ئەوروپا و ئەو وڵاتانە نەبە بڕاستی ئێری شامە دەکەنی ینی ئەو ڕاستیەکەی زانی و ینی گەرەمە هەندە تشتاژی ببینن ینی ئەبە بەرچاو بگرین لەماژی ئەس پڕ دەترسم دیسا کورد بکەون وێ شاشیەدا دەماک و دەولەتێن ئینگلیز و فەڕەنسا وانە هاتن دەولەتە عوسمانیە هەڵوشاندن هەر میلەت کەت خۆدا خۆرا دەولەتێکێکە کورد کەتن پێش تورکا و گۆ ئەمێ عوسمانیا بپارێزن ئەمێ ئیمپراتۆرەتێخوا بپارێزن ئەس لەوی پڕ دەترسم گەرە بڕاستیژی تەبگەرە ئازادیە پرشیار بەلڤیەک یادنێژی ینی یادنێژی هەواڵ بەدران تشتێکی وەڕا بێژم ینی گەرە تەبگەرە ئازادیە گەرە پەکێکە بڕاستیژی سەرۆگاپۆژی خوا ئیلام بکەم ملەتێک کورد ئینسانێک کورد دوێن فێم ناکە نەها بڕاستی ئەس خۆجی فێم ناکەم یا هوند خوازن بە تورکیا ڕابن ئەن هوند خوازن سەر بەخۆنا کوردستانی ڕابن گەرە ینی ئەس شاژ مامەیە ئەس وەک وڵات پارێزێک ئەس 20 ساڵە بێت تەبگەرەی ناز دەکەم توزانی ئەس هێش فێم ناکەم پەکێکی یعنی بڕاستی فێم ناکەم بڕاستی سەرۆگاپۆ فێم ناکەم ینی گەرە ڕەک و ڕاست هیچ جانالی دخوازن بلا بخوازن مولۆ نابە ینی ئەم دنیوێدا بمین پاش ئەمێ وێ بێڵینەوێ هەرن کۆمنتەکەت سەگۆت من هەیە بێژە پاش ئەمە هەرن سە شەرە ئیسرائیل و ئێران تمام ئەو تشتە کوتت بێژی ترس و فکارە ددلێتەدە باوەڕ بکە ددلێ هەممی کوردێن باکووری کوردستانێدا هەیە بەلکی دەرڤای باکوورژی رپۆرتاژتێن هەفپەیڤین بە ملەترا ناوە کۆڵانان تێکردن ئەین وەکێتە تفکردن باوەریامە بوێ دەولەتە تورکیە چونەیە چونکە حتەنها نێ لێبورین خواستیە نەگوتیە من عفو بکن ji ber komkujiyê me pêkaniye tu fikra min jî xwe zanî ser vê meselê ama tiştekî heye dara ji ber ku siyaseta înkarê ya dewleta Tirkiye heye ser miletê Kurd ji ew bixwe hatine cem Kurda ew dibêjin em di tehdîtê dane mala me xira dibe pêşa roja me tariye ka werin destek bidin me em jî dibêjin tamam nexeme çünkü tiştê em wan da bikin ji ber ku tuneye dara em jî dibêjin baş e wextê ku em dibêjin baş e keremkin werin ser masê hatina dewleta Tirkiye ser masê dîrokî ye dawî li siyaseta înkarê tîne nayê wê manê mesela anha eştera bêjim diyalogên ku ji îmraliyê tên derve ez dixwînim anha pêvajoya müzakereyê nine heqê Kurdan nehatiye nîqaş kirin anha pêvajoya em çawa dikarin Tirkiye bînin ser masê Türkiye bixwe hatiye cara yekeme di dîrokê de piştî Özal Türkiye bixwe daw li tevgera Kurd dike dibêje tamam wê şaxê gerem bifikirin yani tu 100 sala min tu kujî îro hatî pêşiya min tiştek heye li vê derê da yani ev ne normal tamam ev müzakereye ama em nehatine wê astê müzakereye dest pê nekiriye anha tenê pêvajo ne a müzakereye ka merûv çawa dikare dora masê rûnê hê rûne niştine mesela eştere ez garantî bidim te mesela Öcalan de diyaloga xwe ya bi Pervîn Buldan û rayedarên dewleta Tirkiye re li wê derê dibêje yani biken dibêje henekê xwe bi dewleta Tirkiye dike belkî te xwe dibêjî dibê ya ez hemî tiştê ez behs dikim li gorî qanûnê netewiyek bî navnetewî navî federasyon e ama ez wextê dibêjim federasyon Tirk dicirifin ditirsin dibê ez dibêjim xweserî Tirk dîsa ditirsin dibê ez dibêjim civaka demokratik dibêjim tamam ya halbuki armanc aynî tişte pratik aynî tişte navî sistemekî federatif e viya dibêje ji ber vê dibe anha ji bo ku dewleta Tirk were ser masê em wî mantalîteya înkarê ji holê rakin ji bo müzakere dest pê bike müzakere jî tiştekî din dibe
ez bi tena serê xwe tiştekî nakim heqê min jî tune ye müzakere ancak bi saziyên Kurda ra nîqaş were kirin berfireh Rûspîya ra nîqaş were kirin bi dara ra bi rewşenbîra ra bi her kesî ra were kirin encamek derbikeve li gorî wê encamê dewleta Tirk gavan bavêje ev pêvaş û paşê ye yani eştera rastî bêjim min gelek ceseret girtiye ji wê diyaloga navxweyiya li İmraî ya tabii ki merû dikeve şik şüphe baweriya me ra tu carî bi dewleta Tirk naye ama ketine zorê doh me behs kir dar em warin serşet doh me behs kir eger dewleta Tirkiye hîs bike ku tehdîta İsraîlê kêm dibe ku dîsa dev ji Kurda berde mesele ew e kerem ki aynı ew mesele na mesele eger ewlo em xas dixwaz nêzî Tirka bikin paşê İsraîl û Amerîka bêjin tamam Kurd tiştekî naxwazin em nikarin berjandiyê xwe dîsa destê Tirka valakin tiştekî dijî ye heval bedira Türkiye di NATO da ye niha şewa difikirî niha Tirkî ku rê li pêşiyawî heye ku bandorê xwe bi welatê heft Türk ziman da bike mesela Kazakistan û Azerbaycan û wana snûrê xwe bigehîne wan İran heye Ermenistan heye belkî temaekê wilo dabe îra Tirka Amerîka em ê İranê xelas bikin û rêyê te bikeve ser dewletên heft zimanên ên Türk ziman zanî tu dikarî bi dilê xwe çi bixwazî wana li gorî xwe dîzayn bikî zanî Türkiye belki ev kabul kiriye yani ne mümkün e em nizanin yani zanî ya dinê tiştekî pir mihîm e niha rojnameyekî parve kiriye li Azerbaycanê 5,000 İranî Azerî tên perwerdekirin ev ji bo çi ye gerek Kurd aqil bin hişyar bin yani 5,000 niha ev nêzî dibêje sê mehin li Azerbaycanê erteşekî 5,000 ji Azerî İranê tên perwerdekirin Kurd hayî pir tiştanîne ev ji bo çi ev ji bo amadekariyê hazir bibin yani bêderî ev êriş ji ber ku niha te ra bêjim niha İran İsraîl bi dilê xwe her ku derê İranê bixwaze lê dêxe û lê xistiye ser erteşê wana kuştine beregehê nênkû hewayî yani her tişt xera kir yani mümkün e wilo İranê bêjin biçin dîsa herin ser mêzê dema ku İran wilo ew kirine ji pirize kirine û tu çi difikirî yani bêje 5,000 Azerî ji bo çi tên perwerdekirin ji bo çi bêguman ji bo ku Azeriya xwe bikin di heman demê de pêxin wê derê yani pêzawan hebe ji ber ku eger ev dewlet here rejêma Komara İslamê Îranê ne mümkün e carek dinê İran mîna ew ê were mîna dîsa piştî ku Şah Reza Mihemed Şah Reza ew derket û înqilab çêbû Komarê İslamî hat dîsa İranekê yekî tu çêbû ben ne mümkün e tiştê we Azerî jî vê yekê qebûl nakim xwe yani ez dibêjim yani ev mesele yani bi rastî jî nayê ku em dibibînin wîloya û İran em pir mezin bibînin İran halê xwe çi ye ya hemû dibin jêrzemîna dane niha İran em dibînin halê wan perîşan bûye bi rastî jî ama serdestiya psikolojîk ya şer destê İraniyan da ye wisa xuyet ji derbava ne tu zanî ji ber ku em zêde ew ê dibînin em zêde ew mîdya musulmana dibînin çêtir yani tu zanî hevalê min musulmanim piştgirî yani mixamin Kurdê welat parêz jî hene piştgirî didin İranê yani ez medya wana mêze dikim bêguman wilo hemû xwedeke Îran serketiye ama ez her medya İsraîlê mêzeke medya İngilîz mêzekem bêguman İsraîl serketiye hevalê min İsraîl fêr nebiye ew xwesa bombeyan bixwe li ser heka xwe milletê İsraîlê fêr nebiye ew xwesa were kuştin em wilo du fikirin ama ne wilo ye yani İran İsraîl ne dewleteke İsraîl bikare here nav odeyên ser erteş ser fermandar û ew ê ku atoma İranê çê dikin yani İsraîl nikare nizanibe ku balastîkên İranê hene digehin Tel Avîvê tiştê wilo dibe yani ne mümkün e tiştê wilo bêjin İsraîl nizane yani zanî nikarin em bêjin ama tu zanî tiştekê li vê derê de gerem nekin di navbera İsraîl û İran de ferq hebe İsraîl li bingehê heskerî li bingehê atomî têxe li cihên kîjan cihên heskeriyê têxe
ایران لگۆری سەرێ خۆ دابێژە ئێڤێژاژی ئیسرائیل بچی کە بخوا و خاصە ئێتکەوە عەردە یانی ئەمە مەسەلە فەرقەیە زانی گەرە موەژی ببینن ئەگەر کو ئیسرائیلژی میناوانە لە بێ خەنا باژار و لە ژن و لە ماڵ و لە زارۆکە و لە هەر دەرێ بێخە بێگومانە هیچ کارەژی هێزا بەلکی ئیسرائیلێ مازنتر ببینی ji بۆی من دارا خەتەری هەیە ئازێری و کورد سبێ دو سبێ لە ئیرانە نو وەرن هەمبەری هەبوودو سەدی سەد تشتێکی دی هەنە یعنی هون فێم ناکەن شاپەرست ئەو شاپەرستا ئەس ناز دکن وێ دەرێ وان زهنیەت ئەوانە ناز دەکەن ئەو لە کۆمارە ئیسلامی ئیرانی دەهات ئەوترن ینی تەلیکەترن دزانی ئەو شاپەرستە بەریک و 1997 کۆمارە ئیسلامی نوێ هاتیانی ئەمە بەندی هێنا بەرەوەندە دارا مەسەلا ئازێریین لە ئیرانê پشکری دidin ئیرانê naxwaze îran perşbe ama Azerbaycan pişkirî dide İsrailê dixwaze îran ser û bin be hevalê min niha çawa Kurdê me bi 100 salana xepandine niha nîvê Kurdê me bi İranê ranê pişkirî didin İranê yanî Azerî jî wilo ne Azerî jî nîvê Azeriya dest pişkiriya xwe didin İranê bi taybete jî Azeriya İranê şîî ne hemû şîî ne Sunî tunê de Azeriyên İranê de û bîr neke yanî serokê na xaneyî xwe Azeriye serok komarê İranê Azeriye lima pişkirî didin wana Ama di nav Azeriya de jî nîvê wana heye piştgirî nadin dewletê Îranê serbexwe ji bo Azerbaycanê dixwazin. Serokkomar tu behsa serokkomar dikî bizîşkan bizîşkan Azeriya xwe Azeriya erê ama Xamneyî jî Azeriya Allah Allah Erê Xamneyî xwe jî serfermandarê Ertejê jî piraniya wana xwe Azerî ne yani Erê gerek mı bizanin tiştekî dî telîkesa Kurdan ewa meselen gerek Kurd pir hişyar bin aqil bin ji ber ku wane de nav arteşê Îranê de hene ezmûnê wane arteşê Îranê heye heft dewletê Türk ziman li piştî wanin yanî di vî demê de Îran bikeve ez vî dewletî naxwazim dixwazim bikeve ama gerek Kurd pir hişyar bin eger li vê demî de em li piştgiriya Amerîka Awropa İsraîl nestînin wê dîsa me bin dest bikeve Ama dara tiştekî din jî heye tamam yani rejim yani Kurd ez bar nakim Kurd pişkirî bidin rejima îro ya li Îranê lê di şer da İran têk neçe û bi ser keve û İsraîl bitirse û dev ji şer berde mesela gava din nûçe pêşkêş kir Ewropan hadi devrê de ye naxwaze krîza aborî peyda bibe li vî welatî li van welatan eger agirbesekî çêbe û İran serdestiya psikolojîk bi dest xe mesela malame Kurda xirab dike em rast pişkirî bidin İsraîl û Amerîkayê em rast piştgirî nadin İsraîl em nabêjin piştgirî jî bidin İsraîl em nabêjin xwe bêjin İsraîl were na gere bi rastî jî bi taybetî ez niha ji bo Rojalatê Kurdistanê ji bo ez naxwazim ji bo rêbera PKK ji bo Bakurê Kurdistanê çi dike bila bike em nabe şaşekî mezina niha li welatên ku ne Türk zimanin yani ne Türkiye Suriye Iraq İran bi te awayî Kurd xwe bidin aliyê Tirkiye şaşekî mezina dîrokiye nabe tiştê wilo zanî xwe bidin aliyê kî ha Tegu nabe Kurd xwe bidin aliyê kî nabî xwe bidin aliyê Tirkiye çawa xwe didin aliyê Tirkiye tişek wisa tunê yani tiştê wilo dibînim yani bi rastî jî yani hevalê PKK dibêjim dikarin bibin biraw bi Amerîka yani hevalê te kadroyê tevgerê me gotnê wilo dibêjin çawa dibêjin yani ez wî naz dikim gotnê wî hene ez ê te ra bişînim dibêje gerek bi Tirkiye re bine musulmanin tiştê wilo yani ya tak wî te dikujin hava got nabêjî ez şaşmame yani ez bi rastî dî şaşmame we gotne ya Na Kurd ne Kurdê berêne Kurd hewl didin siyasetê bikin dara Heval siyaset nîne tiştê wilo nîne gotnekî insanekî wilo gotnê wilo bêje yani rastî jî yani endek car ez pir êdiz dibim ne tinê ez malbata min derdora min em hemû efa gotne êdiz dibin tu xwe mîna ewkekê dibînî xwe çend sala dê xwe mîna kadroyekî dibînî va got nabêjî dibêje em piştgiriya Tirkî dikin Tirkî ji me nizîk e ya Tirkî 100 sala te dikuje yani nebêje gotnê niha naçî ser be em diçîn ser Îranê gerek Kurdê Rojalatê Kurdistanê bi rastî jî hişyar bin yani
پکێکە تەڤگەرێکی وسایە و هەمە هەممی پەرچەی کوردستانê êk û tiştekî xwe feda nekiribin tuneye têda. Yani her tiştê xwe dan rast e, keda xwe, emega xwe, zarokê xwe, xwîna xwe ji her perçeyên Kurdistanê têda cîgirtin. Niha mesela tu siyaseta pejekê çawa dibînî? Dibêje ev şer ne şerê ji bo azadiya milletan e, şerê berjewendiyê ye. Em amade ne ji şer re xwe biparêzin, komîsyonan ava bikin, komîteyan ava bikin ji bo tiştên însanî. Mesela di şer de xela çêbibe, birçîbûn çêbibe, birîndarî, kuştin çêbibe, em xwedî li milletê xwe derkevin. Êriş çêbibe, em wan êrişa bertaraf bikin, xwedî li milletê xwe derkevin ama em rast nikarin alî bikirin. Xeta sêyemîn de ne kî êriş bike em berxwe didin, kî êriş neke em vê gavê disekirin li benda encama ne. Tu vê siyasetê çawa dibînî? Ez vê siyasetê wilo dibînim, ger em rastiya jî bibînî. Em hindê şiştan nîzanî her xwe bibînin bêjî ew jî nabe. Ne, tu zanî çawa ye. Ne, em bi dewletekî bi dagîrkerekî rûberû ne. Ew nizanî dîmokrasî, ew nizanî mavê gelaçî, ew nizanî azadî çi, ew nizanî tiştekî wilo tiştê di qejiyê wî de tune ye. Ew ê çaxê em hêza me jî ew xastinîne erteşekî wilo mezin helweşîn û xwe azad bikin. Ger em du derfetê bin. Tamam dakikê em eval bedirin. Ger em du derfetê bigerin. Na müdaxeleya Awropa û Amerîka wane be NATO nebe min nedikarî bi rastî Rojavayê Kurdistanê çê bikin bi serê xwe. Ger em rastî qebûl bikin yani. Ger em rastiya jî bêjin yani. İran jî aynî ye. Na gotinê pija karekî pir baş e, nabêjim xirab e, ez pir baş dibînim. Ama yani bi rastî jî eger müdaxeleya Amerîka û Awropa wane nebe tune hêza me. Çi bêjin yani? Derejî pejekî li Rojdatê Kurdistanê kîjan hêz hene dikarin millet biparêzin wekî qesedê hene wisa? Berê min ama gera rastiya min nizanin hêja pijak li Rojhilatê Kurdistanê çi jî ber ku tarîxeka dûr û dirêj du hîzbên serekel wê derê hene. Yek Komala, yê jî hîzba em bêjin Partiya Demokrata Kurdistanê Îranê ku Mîratê Qazî Mihemeda. Wana bandorê xwe pir mezin heye yani. Tu zanî wana şerê vî Komarê İslamî Îranê kiriye bi salan. û şehîdê wana pir hene. Yani ama dara PDK İran darbeyên pir ciddî xwar. Sala borî beriya du sala kadroyê wan belav bûn, derbasî Ewropayê bûn. Tamam tesîra wana siyasî belkî li Rojdat hebe ama kadroyê wanê şervan, çekdar me hene li herêmê. Na, pir hene, ne hene jî yani pir hene jî yani. Ez bi xwe bi rastî piştgiriya pijakê dikim ama tara bêjim. Pijak dikare li alê Urmiye, li alê Salmas û Xwî, li wa derê heta nêzîkî xwe digehîne şino gere bandorê de divê cografyayê de hebe. Tu zanî? Ama bandorê nikare bandorê xwazmazin li ser mehabatê, bokanê û şino û serdeş û seqz û bane û merîwan û kirmaşan û îlam û wa derê bike. Bi taybet aliyê kirmaşan û îlamê wê derê hemû di aliyê Komala de ne? Aliyê mehabat de bêjin navendê Rojhilatê Kurdistanê. Yani ji bo me feq nake, ji bo me şerme ku em di nava rêxistinê Kurdistanî de alî bigirin, taraf bigirin. Ji bo me meseleyên netewî mühîm in, mafên netewî mühîm e. Ji bo me komele dibe, PDK İran dibe, pejak dibe. Kîjan rêxistinekî Kurdistanî be, em weke rojnameger, em ji hemiyan dixwazin ku bi hev re tev bigerin. Em alî malî nagirin. Ez wilo difikirim yani heye belê ez bawerim wilo difikirim eger firtenek çê bibe li wê derê yani ew rijê wilo hêş ew bibe karin yani bi rastî jî hem pijak hem jî demokrat hem jî Komala dikare xwe bigehîne nav bajarên Kurdistanê. Haziriyê ku ez bizanim haziriyekê pijak hene û ez Komala jî dizanim hazirin ji ber ku hêzê wane nêzî 5000 3000 çekdarê wan ên hazir heye yani ez wilo difikirim. Me pir behs kir, ez pir rast jî nayêm pozisyona Başûrê Kurdistanê çawa ye na li hember vî şerê. Mesela Yekîtîn Niştiman, Partî, PDK ew anha di çawa difikirin derheqê vî şerê de kîjan aliyê cî digirin? Di şerê navxwe de Îranê piştgiriya yenekê kir gerem waye bibînî tu zanî Îranê piştgiriya yenekê kir û hêzên Amerîka û NATO û İsraîlê jî têra yani piştgiriya PDK kir. Tu zanî
وێجا یەنێکە دەرخستن بە تەمامی لە باشووری کوردستانی حتا سەری ئیرانێ بردن پاشێ چۆ ئەمریکا مامجلال ڕەحمەتی خوا لێ بە چۆ ئەمریکا لە ئەمریکای ڕوونت گوت ئەژینە دژی ئەمریکا ئەژینە دژی ئەوروپا ئەمە دەرفەت سنوورێمە بە ئیرانی بوونە دەرفەتێکی وڵات چێ بووە ئانین سەرمێزێ و ئەو کردن ینی گەیاندن هەردوو ئەو یەک دوو نێزیکاتیە یەنێکێ بە ئیرانی زێدەتر هەیە دزانی ئەمە نەها ئەزبوو دفکرم ینی هەردوو هێزیژی بڕاستیژی دەما دەرفەتێک چێ ببە بڕاستی سەدی سەد بزانن وێ ئەو ڕژێن بکە بە هەردووی پشتگیریە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی بکەن و وا دەری و سنووراژی هەموو هێزێن ڕۆژهەڵاتی کوردستانی بەدەکەن ئەم ڕاستیە توژی زانین نێچیروان بارزانی ساڵا بۆری و بەریە دو ساڵا هەفتێ و حەفت جارە چوو ئیرانێ هات دانوستاندنێوان پڕ خۆش بوو دۆستانیەکی خۆش چێکردن ئەوژی هەیە ماخوا ئەوژی بخۆ لە ئیرانێ بوونێ ینی ئەبدەما شۆڕش شێوانە ساڵە هەفتێ پێنجێ حتا و نۆ و یەک باشوویە کوردستانی ئازاد بوو ئێو لە ئیرانێ مازن بوونێ ینی پرانیە ماڵباتە بارزانی ینی لەوێ دەرێ لە دایک بوونە ئەو یەژی هەیە ینی ئەمە ئەس بلۆ دفکرم ئەو کوێ ینی ئەو دقەفێوانە لە دەرکەتیە ژبەرکو ئیران بخۆ زاتەن ئیران ئەگەر مەسەلە ئەوروپا ئەو سیستەمێک و بڕاستی بوویە ڕاستی لە باشووری کوردستانێ ناخوازە ئەمە توازە پێرە بمەشە بڕاستیش ئەس بلۆ دفکرم پڕ باشە کاس بنرم پرس هەواڵە هەیەتنێ ئەمە شتێکی دی هەواڵ بەدران شتێکی دیە ئۆپۆزیسیۆنە ئیرانی ئەسپار زمانات بێژم ئازەری بەلینێ ینی ئازەری زاتە ناو تورک زمانە لە گۆڕی قەفەی ئازەربایجانێ و تورکی وانە دشتغڵن ئەمە نها ئۆپۆزیسیۆنێکی ولۆ مەسەلەن ئازادی خواست دیموکراسی خواستنێ یەکوەم دەبینن شاپەرستەنە کوڕێک شایە توزانی وانەژی باوەری یەخۆ تشتێک بە کورد و بە ئازادی بوانە تونەیە دەزانی ئەو ئیرانێکی مەزن دخوازن بەلینە ینی و زاتن حکمێوانەژی هەبوویە چەند ساڵی لە ئیرانێ دیکتاتۆر بوونە و ئیران و فارس پان ئیرانیزم دبێژنێ پان ئیرانیزمێت خوازن ینی ji بۆوانە فەرقتونێ ینی چ ئاخوندی بن چ نەزوو لە دفکرم ئەمە دیسە لەوی ڕژێمی چێترە ئەرێ جۆڵانیژی ئەحمەد شاڕاژی وەختی هات سەر دەسەڵاتداریە ئەوژی لە تشتێکی وستا دفکرم دفکرم دەبێژم ئەگەر لە ئیرانێژی تشتێکی مینە سووری چێ ببە ئیدی ئەو نکارن دیسا بێژن ئەمە دیسا مینە ئاسەد بکەن ولۆ بکەن ولۆ بکەن لە گۆڕی ناباب زەحمەتە کی پشتی وێ ڕێژیمێ کی تێ بڵاوەرە مەجبورە بە کوردان را لە هەف بکێ بە ئازێریان ڕژی لە هەف بکێ ها ئازێری هەقی خوازە ناخوازە نزانم ئەما کورد فەرقیە ڕۆژلاتی کوردستانی ژە ڕۆژاوا چێ نابێت دەبێژم قەی پەرگاڵا کورد لە ڕۆژاوای کوردستانی چۆیە ئەینی سیستەم وێ لە ڕۆژاتی چێ ببە پارتی جودەش خوا پەدەکە ئیرە ئاین تشیت خوازێ ئەمە تشتێکی دیژی هەیە گەراماوژی ببینم بەلوچی یعنی ئەو واژی جوگرافیەوان تایبەت بخوا هەیە زمانی خۆ مینە کوردە توزانی وانە لە ئیرانێژی تێخن ینی حتا نەهاژی ینی ساڵ نینە نێزی 200 حەسکەرە ئیرانێ نەکوژن ها ئەموانە نابینی زێدە بەرخوا ئەمە وانەژی جوگرافیەوانە ینی زەحمەتی ئیرانی پڕ مەزنە بەلوجی ئەم بەلوجیا دەبینن ئەم بەلوجیە وەکێ پزماڵی خوا قبول دکن بەشێکی ژمێنە ئەم بەشێکی جوانن ئەو مەسەلاوان چ بوو نها بەلوجی لە کیژان دەولەتان هەنە ئەنها ئەو زێدە پرانی کەتین سەر سنوورێ پاکستانێ پاکستان ئەفغانستان و ئیرانی بەلوجی هەنە ئەرێ دوێ سێ گۆشەیەدانە جۆرافیاوانژی دارە وەکە یە کوردستانی ئەینی جۆرافیایە سینۆر ئەینی جوگرافیا ئەمە پرۆبلەمێوانە زەحمەترش کوردە ژبەر کو دناف بەلوچیادا فارس زێدە بوونە توزانی مەسەلەن ئەگەر ئەم باژێرە کوردستانی ژبلی ورمیە دەرکەن زانی باژێرە ورمیە دەرکەن یعنی باژێرە دیە کوردستانی تورک تێدا تنینە نێزی بوونە ینی وەک جیران ئەمە تونێ ئەمە بەلوجیە زەحمەتی ئێوانە دنە بەر باژێرێوانەدا پر تژی بوونە نیوی فارس کەتین تێدا تەب لە هەوی چێ بیە تەب لە هەوی چێ بووە دەمۆگرافی هاتیە گوهڕاندن ڕێ لەبەر ئەوێ دەگرێ یعنی سبێ دوسبێت تو نکاری سەرخەبوونە خوا ئیلان بکیش بەرک و ئەو دێ و ئارت ئاخ نەتەنەیەتەیە بەێ زەحمەتیا مەسەلەن لە باوکوورە کوردستانی هێمەژی ولۆ هەیە مەسەلەن ئەو خوا نەترکن ئەما بوونە ترک دزانی مەسەلەن باژێرێکی مەسەلەن مینان بێژن ئەرزەڕۆمێ مەسەلەن دزانی
يعني نها نيفي ارزرو مزازر خاطرك دبين يعني نترك جميت خاطرك دبين ظاني مثلا باجر تجي هنا ولا منا حنتا بينا بروبلم هي برمزن يعني راسته ذات انا بخنا نتركن براستي جما بوي بي زمانه يعني اسميلابونا كركوك جوسه كركوك عيني مثلا ناني في وانا نيجي عربه اما جبو باجرين وكي عنتاب كركوك باجرين بلوجيان سیستما که اوجلان پیشنیاز که جبوان باشه یعنی سیستمی که نه فدرال جواکا دموکراتیک یعنی هر تاخکی اگر تاخکی ده کرد هبن مینا سیستما فدراسیون دبن خودی حمی مافی خواه نتوی لتاخکی سویس رجوسه مثلا والله زاني استرى بيجم نها اف راسته اف قوتنيت راسته اف قوتنيت سرقابو راسته ما تزاني اف سيستم تو بحث تكي جرى ذهنية انسان على ديش بباد او هيزين دا صلاة دار مثلا شوال رجاباي كرسان هيزين دا صلاة دار آنية بيك بينا بلام للرخمة جولاني هي نكارة بيك بينا اف مثلا زحمتي تزاني زحمتي اوا ام كرد حاضرن مثلا تو بچه قامیشلو ارمنیکی آسوری سوریانی پرورده یوان هه برکوی مدوی مشهوتی ادی ام نخوازن خلکی مغدور بکن چه حق هبه ام خلکیش خواه زیدتر دو پاریزن و داری مجی چند جرا دو یوتیوب خودم بانک کریم از بیجم یا ملت آسوری سوریانی ملت ارمنی مینامه جالی چکتری و نبهیزن که چو خورتوان نکارن چکو سیلح هلگرن ایمه ام مجبور خودی لوان در بکن جخوا زیدتر ام خودی لوان در کبن او برمایه شرن مالا خرابیه ایجا از دبیجم راسته اما باجارین دیسا دبیجم باجارین وکی کرکوک یعنی هرما بلوچ و اورمیه مرود دکاره وکی سیستما سویس ره بره ببه نهال کانتونه که سویس ره تاخکی دودکاری پروردهی Almani bir dest bekleyen, tutkari yadın perverdeyi Fransi ne mesele? Ya problem çenabe. Le evci busaya. Hin velatın cudaya Avrupa busaya, Belçika busaya. Finlandiya na mesela nezi az na berjeri Helsinki dibinim nezi set kutabxane hene tine zamanı evdi Suudi ile texwinde ne Suud zamanın bu. Zani? Eğer تشتغلوا ببا باشا اما ذهنية زحمة مثلا أذربيجان نهاج بويكو أو دبري قرتن لأرمانيا تشد بيني أو تشد قوتني أو هريما أبي بري دوسي صالة قرتن نابي تشبو أو هريما أرماني ليجيان دكن ها قرباغ تشي قرباغ لا قرباغ تزاني سيستم حمو كرنا زمانه بخا أو أرماني داخلن سيستم حمو مكتب كرنا زمانه تركي آذري يعني مشكلة في الذهنية توانه زحمته فهم كيف؟ دارا درد سر دارا او قرباغ تشياي بالتمامي كرد بون ناويجي كردستان سور بو ناوي كردستان سور بو لنين ستاتویا کردستان کی سربخوا دا بوان اوتونوم پاردون بشرا وقتی کو ستالین ته سر دسلاتاریه آتاتürk ج ستالین را نامه دشینه دبیجه acilen rica mişte evet tu buxwaz yazdım te gerek tu Kurdistan navê Kurdistanê lê derê nehêlî Stalin dest pê dike koçberî Kurdistanê radike li ser daxwaza Atatürk di berdêla wî de çi daye nizanim Belê min ew Kurdeka şûmka Kazaxistanê wana ra xebitîm Kurdên Kazaxistanê migo hûn çawa ketin vê derê gu em li wê derê hatine li Kurdistana sor anîn bi zorê birin wê derê aynen veya hemî Stalin kir li ser daxwaza Atatürk Heval Bedran rastiyek heye yani ev dîroka kitabek li Başûrê Kurdistanê nivîsandine pir kitabekî baş e ez dixwazim waye bişwara bînim bixwînim niha hatta nêzî Bexdayê diçe ew geruya niha herûmis heye ji bêra dibêjin pêgirtin û dinya xera dibe nizaçe hatta wê derê tu zanî Kurd hebûye yani ev ne veşardiye hatta nêzî dikete wê Azerbaycanê hemû Kurd jiyan têde hebûne ama hêdî pê tu zanî sistema împeratora hatin paşê dewlet netew çêbûn hêdî welatê me jî nebû mixabin hemû la perîşan bûne yani em li hêj jî biçûk dibin li ma jî dibêjim
سنورê me çê nebe em hêj biçûk dibin. Rast e. Wextê ku Em ji ber ku va tişta dûr kevin çarê me tune îleh snûrê me hebin. Wextê ku Tirk hatin rojhilata navîn, Azerbaycan bi temamî ê Kurdan bû, di destê Kurdan de bû, mîrektiyên Kurdan li wê derê bicî bibûn. Rast e. Ya din jî ev meseleya Kurdistana sor, Atatürk dibêje eger tu wisa bidomînî em viya weke fesadî qebûl dikin. Yani ev dibe numûne ji bo welatê me. Êwe dibe hûn li gorî xwe tevdigerin ama ji bîr nekin ku eger ev bibe numûne ji bo welatê me serê me dikeve belayê bi Kurdê me re. Anha sîstema me siyasî heye em nikarin rê bidin Kurda. Heval ez serê te neşînim, serê hevala neşînim. Ez gotinê xwe dawî dibêjim ser Îranê dibêjim. Zanî û ez ê herim xatirê we ji xwe bixwazim. Xwazim ez bi Kurtî ser Îranê bêjim gerem hemû Kurd bi rastî jî mîna rojava destê xwe bidin hevdû xwe azir bin ji bo her tiştî. Tu zanî ji ber ku bi rastî çi xwaz tu difikirî çi difikirî Îran îro jî xelas nebe wê 2 salê jî 3 salê ji ber ku ew prose dest pê kiriye. Mesela niha li salê 1991 li Iraqê xistin bi xirapî çawa niha li ew têxine li Îranê têxine wê xasê ew xas li Îranê têxin. û hema got hema Iraq xelas dibe ew prosek bû. Na prosekirin ya zeîfkirîne bi tamamî bidamî bûye. Tu zanî belkî daha vê salê de diva meha de Îran neçeme xelas bike. Ji ber ku niha sîstema erteşê wî xera kirine, sîstema navxwe ya îtlaatî em bêjin hewalgirî jî xera kirine. Sîstema Îranê mesela niha li gaz û neft û her tiştê wa yê bi bandor li hemû xistine. Li sîstemê mûşek çêkirin û silah çêkirinê xistine. û parê wan û di nav xwe de tuşî qeyranekî mezin bûye di aliyê ekonomî de millet birçî feqîr e ejar e parê wî tune ye. Yanî bi wê awî bi rastî jî nikare ber xwe bide. Belkî em îro bêjin salek jî mehek jî nebe 2 salê jî me li dawê dawiyê bi rastî Îran dikeve. Gerek Kurd xwe azir kin ji îro pê veda. Yani ê ku dibêjin bo gotinê şiar ew Îran nakeve wan nave tiştekî dinê xwe jin bila bêjin. Ama gere em hazır bin ji bo her tiştî ji ber ku zehmet ya pêş ya me pirin. Yek ji aliyê şahperîst e du ji aliyê Azerbaycan em gere hazır bin. Ez demê gelek gelek spas te tebrîk kirdim heva li bediran. Rêz û hurmet ji bo heviya. Dara mala te ava gelek spas bo tebrîbûna te şîrovê te xweş bûn. Mala te ava. Gelek gelek spas. Serça. Hevanno. Partî Sosyalîstê Kurdistan PSK kongreya xwe li darxistiye. Ez dixwazim çend xalên vê kongrê ji we re pêşkêş bikim. PSK zanim Partiya Sosyalîst a Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ye. Ka ez hema wisa zû bi zû biryarê wan bixwînim. PSK kongreya xwe ya çaran li darxist, biryarên kongrê eşkere kirin. Bayram Bozyel carekî din wekî serokê giştiyê partiyê hate hilbijartin. PSK 15 mehê li Amedê Bakurê Kurdistanê çaremîn kongreya xwe ya asayî li darxist. Duruşmeya kongrê dibêje çareseriyeke federal ji bo doza Kurd bi vê sloganê hatiye li darxistin. Partiya Sosyalîst a Kurdistanê di kongreya xwe ya çaremîn de 6 biryar stendine. Biryaran ez hema wisa ser re biçim. Dibêje mesela weke numune ez hema zû biçim. Dibêje em piştgirî didin çekberdana PKK. Yani dencama danûstandinan de biryara PKK ya danîna çekan dibe em baweke erinî dindiqînin. Wekî din kongreya me tekoşîna gelê Kurd ji bo asadiyê ya 7 salî weke tekoşîna statûya netewî a bingehîn dibîne. Bişras dike ku kes nikare vê daxwaza gelê me îpotek bike. Gelê me wê bi biryardarî tekoşîna xwe ya ji bo statûya netewî bidomîne. Biryara duyem Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê wê hewldanên xwe yên ji bo pêkanîna yekîtiya netewî, hewldanên xwe yên ji bo di demên berê de bi dilsozî tevgeriya çawa weke berê ji vir û pê ve jî bi dilsozî berpirsiyarî û prensîp tevdigere yani yekîtiya netewî de.
وکی دن کنگریا ما همو هولدان جبو دموکراتیک کرنا ترکیه به جهانینا ماف و آزادین بنگهین و آواکرنا هاویردوره که سیاسی دموکراتیک و آزاد به تندوتجی به شدت به همو اوای پشکریا خواه دیار دکه وکی دن کنگریا ما هفگرتنا خواه یا تواهی براتی تفگر ولاد پاریزیا روجدات کردستان را دیار دکه یعنی هم پشکری دن همو تفگر سیاسی لروجدات کردستانه وکی دن پشکترین داوی لهرم دنرخینه برسکری که لهرم فدرال یا کردستان پشکری دده وانجی وکی دن چه بجه کنگره همت هکوشینا خواهی گلمه یا لروجاوی کردستانش بو آزادی و ستاتیو نتوی سلاف دکه پشکری ده هر کسی سوپر tamam پشکری ده هر کسی کنگره گلکی دولمنده جی زمان دیمنیو جی نشانه ودم کنگره پسکی کنگره به وی شکلیه هوانو وکی دن tamam ev em viyadayın aliye ki ez hemen nuçiyen dakika da bir binerim kaçı heçtine nuçiyen dakika da bir dibe eğer erişe İsrail'ine sekinin eme berseveke tüntür bidin dibece Mesut Bizişkiyan sır kumarı İran'ı normale gefin usal hevudud xun ها تشتكو مجبير كجورا بيجم نورمال دوه متكر بجورا بغوتا عيشة شان غوراوي برن آمده جنازه دنگ بيجا نافدار عيشة شان پشتی 29 سالان جا İzmir'e bu آمده هاته ve گوهستن لگورستانا yeni köye آمده هاته دفن کرن او جیوکی آگاهیه کی بو از خاطر جواب بری که بخوازم اجاردن نوچین دقیقه داوی بنیرم بلکه از حتی ایواری نوچه چینه که مجبوی از اوسا بوار علی بنیرم پرخوشه مدخواست که آجانسین ما نویسا مظلوم عبدی روپرتاج اوی یا özgür politikayı da hemi vergerini kurmancı ama hatta kesi verne gerandiye mekhabın مد آن هایده جندید دقیقی تشتیک میگیم بو بنیرم انداما یه جاستاری روان زانا بارشتران گوراوی هاتیه خراب کردن جالی هزین دولت ترکیه به ایجا دوله صافی که از کازویه نشانه ودم هزین هوو ین دولت ترکیه گورا گریلای که جن خراب کردن از نشانه بدم و هویتیه دولت ترکیه دوبه هم برچاوی خواب ببینن گورا گریلای یجاستره جارا چارمینه راستی ایرشان نای دولت ترکیه هزین دولت ترکیه ایرشی گوری کرنه yani gor buha rast erişe nay tamam mı ve deride fail ne gore fail hezin devleta Türkiye erişe gore kirne yani sernevis gerek usabiye hezin devleta Türkiye erişe gora gerle erzisteri ama çiye ve deride gora gerilla rast erişe ki hatiye tamam reva çiye rast erişe hatiye endama yeja astarı revan zana barıştıran da sala 2016'dan da enjam erişe ki havayı del dersimi terve karvan şehidan bu gorawe yalwane jara çaremine de hedefa erişan bavi fadel barıştıran anizman ku emne erişe jara avele az her roş serisibe deme vedere gore şehidan avdedim ve sibe dema ku disat çum goristane mendit ku kelika gora keçamen hatiye şkandan uzrar ditiye Fadıl barıştıran da beje tekedar se erişen beryana haji me glikri bu me tu encam jenestand le guri gotinin şenyen taxe panzera hezin devleti saat 21 de hatiye leber deri goristan sekiniye
ya hûn çi ji Meryemê dixwazin vê pirsê dike ev provokasyonê divê rayedarên dewleta Tirkiye tavilê çareseriyekê peyda bikin ji vê yekê re ji vê hovîtiyê re. Fadil Barış tiran xwest êrişkar werin dîtin werin cezakirin bila dev ji Meryemê berdin nirxên me ji bo me gelekî girîng in û bi vî şiklê. Ez tiştekî nebêjim baştir e. Dewleta Tirkiye tovên wisa nijadperstî çandiye di nava civakê de, civaka xwe de, askerên xwe de, xwendevanên xwe de, ev tovên kîn û nefretê nijadperstî wê bi 100 salan bajo. Xwîna Kurdan bixwin têrnax. Dev davê ji Meryemê jî. Bi hêviya rojên xweş azad nûçeyên lezgîn hebin ez ê êvarê jî ji we re bername çê bikim dem baş.